Manastira Gelatê li nêzî bajarê Kutaîsê ku demeke paytexta Gurcistanê bûye sala 1106an ji aliyê Şahê Gurcistanê Dawîdê Awaker hatiye avakirin. Ji xwe gora Şah Dawîd jî tê de ye. Li ber gora Şah Dawîd li dîwarê tayek dergeheke hesinê daliqandiye. Balkêşiya herî giring ya vê manastirê jî ji xwe ew dergeh e. A rast tayek ji dergehên Keleha Gencê. Çîroka vê dergehê rasterast bi dewleta Kurdan, bi dewleta Şeddadiyan ve girêdayî ye. Lewra Gence paytexta Şeddadiyan bûye. Sala 1139an bajarê Gence ji ber erdhejekê wêran dibe. Şahê Gurcan Demeter Yekemîn, kurê Dawîdê Awaker, ji erdhejê sûd werdigire û bermayiyên Genceya wêranbûyî talan dike. Li ser dergehê bi zimanê erebî wiha hatiye nivîsîn, Bi navê Xwedayê Dilovan û Dilovîn, Hukimdar û mîrê me yê mezin Seyîd Şawirê Yekem Îbn Fezl, Xwedê selteneta wî dirêj bike, ferman da ku bi pîrozmendiya Qazî Ebulferec Mihemed Îbn Ebdullah, Xwedê bextê wî jî bide, vî dergehê dirust bikin. Destkarê Hesinker Îbrahîm Bîn Osman Engeweyî he, sala 455 a Hicrî. Li gorî salnameyê mîladî jî dibe sala 1063. Kurd siyasî, eskerî rolekî mezin Kafkasyê de leystine. Çimku em me bona Şeddadiye got. Aliyê Gurca jî mîra lapî qewat Serkîs bû û herd kurî wî bû. Serkîs demekî komendanta tost mezintariyê ser eskeriyê qela Tiflîsê kiriye. Herd kurê wî Zaxarî Îvanê malbeta xwe ewana Lorî ku dibêjin niha jî Lorî ewa bin destê wan de bû. Bingeha dewleta Şeddadiyên sala 951 ji aliyê Mihemed bin Şeddad Kurdî ve li bajarê Dîvînê hatiye danîn. Mihemed Şeddad ji xanedana Rewadiyan bû ku heman demê li Azerbaycanê li Tebrizê hukm dikirin. Sala 971an kurê Mihemed Şeddad Elî Leşkerî bajarê Gence bi dest dixe û wek paytexta dewleta xwe radigihîne. Di serdema hukimraniya Ebûl Eswer Sawûrê Yekem de li dor bajêr kelehekî bi şeş dergehan tê avakirin. Ji wê demê dewleta Şeddadiyan xurttir dibe û giringiyeke mezin bi geşedana aborî, zanistî û çandê tê dayîn. Xencî dergehên Genceyê ku vana şeş bûne yeke hatiye Gurcistanê, vana li ser cema araziyê du pireyên çêkirîne Xudaferîn. Xencî wî yekemîn li Kafkaziyê Başûr li Kafkaziyê li bajara Anî mizgeftekî mezin çêkirine. Her wiha li Genceyê kutubxaneyê pir pir mezin çêkirine û ji Rojhilata Navîn, ji Ewropa, ji Misirê bi hezaran kitab anîne vê derî. Tê zanîn ku Sultanê Kurd Selahaddîn Eyûbî jî ji eşîra Rewadiyan e. Her wiha helbestvan û ramanwarê mezin Nîzamî Gencevî ku hemû jiyana xwe li Genceyê jiyayê jî ji xanedana Rewadiyan e. Di pêşgotina dastana xwe ya bi navê Leyla û Mecnûn de Nîzamî dinivîse ku diya wî mîrekeka Kurd bûye. Malbeta Kurdan mîran Kurdan hê mîladê berê wira de bûne. Gur jî wana re Favnazî digotin. Qebûl dikin ku ewana Îranî bûne lê Kurd bûna wan naxwazin qebûl kin. Eger malbeta Şeddadî hildî ewana digihêjine Rewanda, tayfa Rewanda Selahaddîn Eyûbî jî ji wê tayfa Rewanda bû lê Selahaddîn Eyûbî navê wan derket. Selahaddîn Eyûbî dinya alem gişî nas dikin lê sewa jî îro ziman da Selahaddîn Eyûbî dibêjin lê Şeddadiye Haqa jî berfireh nayê qisekirin. Hukimraniya Şeddadiyan ku hema hema li seranserê Transkafkasyayê belav bûbû. ta sala 1174 an dom kiriye. Di nava salan de Şeddadî bi giranî li Divîn, Gence, Anî, Erran, Nexçivan, Berde û Beylekanê desthilatdarî kirine. Dîroka Şeddadiyan ta niha jî di arşîvên biyaniyan de veşartî dimîne û li benda lêkolînên dîroknasên Kurd e. Kam Şeddadî Rûdaw, Gurcistan, Kutayîsî.